Li bajarê Kerkûkê Başûrê Kurdistanê festîvala şano ya li ser kolanan yanî şanoya ku di nava kolana de tê pêşkêşkirin dest pê kir. Di wê festîvalê de 24 komên şano ji Sûrî, Îran, Azerbaycan, Misir, Libnan û Mexrib beşdar bûn. Koma El Wail El Ewaîl ya şanoyê bi seroketiya derhêner Waîl Zekeriya Mistefa yek ji komên ku beşdar bûye. Ev dîmenên wê yekê ne. Ev hûn dibînin li ser li kolanên Kerkûkê ev dîmen têne pêşkêşkirin weke şano. Koma El Waîl ji Sûriyê di şanoyê de beşdar bûye. Navê ku şanoya ku pêşkêş dikin jî êdî bes e. Naveroka şanoyê jî li ser êrişên Îsraîlê li dijî welatiyên Xezzayê. Festîval li Keleha Kerkûkê dest pê kir û beşdar bi piyan ber bi yanî li ser piyan bi ber bi navenda bajêr ve meşiya. Di festîvalê de ji xeynî şanoyan dîbeyt, pêşangehên tabloyan, pirtûk hatine nîşandan û festîval wê sê rojan berdewam bike. Di festîvalê de wezîrê Çandin Wezîrê Rewşenbîrî yê Kurdistanê jî beşdar bûye. Derhênerê Sûrî Wail Mistefa ji Kerkûkê li gel min e. Birêz Mistefa tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî Kurdistanê, bi xêr hatî Kerkûkê. Hûn di vê şanoya xwe de behsa çi şerê di navbera Îsraîlê û Hemasê de dikin? Hûn dixwazin çi bêjin? أول شيء شكرا جزيلا لهذه الاستضافة وأتشرف أن أكون ضيف قناتكم الموقرة والكادر المحترم. أنا كوني مخرج مسرحي حبينا أن نوصل رسالة عن طريق مهرجان كركوك الدولي لمسرح الشارع وهذا المسرح الخطر من نوعه. براسي أما بخصوص سؤالك تایبەت bi wê pirsyara te بخصوص الحرب الإسرائيلية ev şerê Îsraîlê li ser Xezayê يعني هنا براسي. يقف كل الكلام بصراحة. Bi rastî hemû gotin nikarin wesfa vê yekê bidin. بهذا الموضوع Em naxwazin bi gava bixwazin ji gel li vê şer hedê de biaxivin hemû civakên Erebî jî bi rastî gelekî dixemgîn bi vê derbarê de. Bi rastî em ez nerîna xwe dibêjim bi vê derbarê de. التام Pisyara ku a temam pêşiya Xwedê û pêşiya xelkê للأسف الشديد كافة مخابن. ال- ال- الحكام العرب hemû serkirdeyên Ereban في ثبات عميق bi rastî dixeweke gelekî mezin de ne û nikarin tiştekî bigerin û tevgerekê bikin bona xelkê Xezayê. أحببت أن أقدم عمل Bi مسرحي rastî min xwest ku ez şanoyekê vê derê pêşkêş bikim الحكام العرب ser wan serkirdeyên Ereba ku nikarin tevgerekê bikin û alîkariya xelkê Xezayê bikin. القرارات المناسبة Bi rastî ku nikarin wan biryarên ê pêwîst bisînin derbarê Xezayê û alîkariya bo Xezayê bikin. عندما نقول أطفال غزة Dema ku em dibêjin zarokê Xezayê بأن الأرض bi rastî li wê derhanê xaka Filistînê û Qudsa paytexta wê Qudsa Şerîf jî bi rastî em vê yekê dibêjin ev ej mafê wan e bi rastî em وبصوتي وبصوت كل Ez bi dengê xwe bi dengê hemû akteran bi rastî ev ya şerefeke bo min em û şanazî bo min. حكومة إقليم كردستان Bi rastî gelekî şanaziyê bi biryarên hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku bi rastî piştevaniya me kirin vê derbarê de. غزة تحديدا Derbarê Kerta Birêz Xezayê de. Mistefa min hez kir destpêkê vê jî bizanibim yanî rewşa we derhêneran, şanogeran, lîstikvanên rêza filman yên sînemayê piştî ev krîza ku li Sûriyê çê bûye rewşa we çawa ye li Sûriyê? Belê. سؤال جدا Pisyareke gelekî giring e bi rastî û cihê xwe de ye bi rastî ev pisyar أنا أتكلم عن فنانين bi rastî dema ku ez behsa hunermenda dikim jî bi rastî bi giştî بكافة ال- bi rastî الدول العربية li hemû welatên Erebî jî ev yek heye rewşa wan gelekî xirab e. هذا التصرف ال- Bi rastî الكيان الصهيوني الغاشم ev şerê ku ji aliyê Îsraîlê hatiye dijî Xezayê bi rastî gelekî em hejandin û gelekî em êşandine. إن كان مونودراما أو مسرح Li nav dramayê li nav şanoyê jî bi rastî ev yeka bandoreke wê mezin heye li ser me hemûyan. يحتاج إلى تدخل Pêwîstiyek wê heye da ku destwerdaneke ji aliyê wan dewletên zilhêz û ê mezin ve hebe da ku vî şerê hanî rawestînin bi rastî. تنادي. Tu çi çixwasî bang kir kesek li te gudarî nake. Rastî ew biryarên ku tên stendin jî û ew konferansên ku tên gotin û civînên tên gotin nikarin tiştekî bikin û nikarin vî şerê hanê rawestînin. Bi rastî rewş gelekî xirab e. Bi rastî gelekî şermezar e ev rewşa ku em tê de ne. Wek min got. Ji berî çend rojan de. Peywendiyek navbera min û hunermenda Sefa Sultan hebû a Filistînî Sûrî. Bi rastî ku ew nasnameya Sûriyê pê re ye. Ew Filistînî Urdunî li Sûriyê kar dike, îşê xwe dike a huneriyê. Bi rastî got mamoste Wael bi rastî ez gelekî xemgîn im û gelekî Dêşim ji ber vê yekê tu şiyanek li ba wê nîne ku derkeve pêşiya cemawer, pêşiya xelkê û karê xwe bike, hunera xwe bike. Bi rastî mijar mixabin gelekî gelekî giran e û gelekî bandora wê li ser hemûyan, hemû akteran, hunermendan heye. Em bi hêvî ne. Biryarên gelekî ê pêwîst derheqê şerê Xezayê de derkeve da ku ev şerê hanê weste. Careke din careke din dibêjim. Ez spasiya gelekî mezin bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku piştevaniya xelkê Filistînê û xelkê Xezayê kiriye dijî vî şerî. Birêz Waîl Mistefa tiştekî din hebû min xwest ji te bibîsim. Ev demeke ev gotûbêj munaqeşe di navbera hunermendên Sûrî de tê kirin. Meselen ev çend sal in gelek hunermendên Sûrî yên naskirî, navdar ku pençemora xwe li dramaya Sûrî dabûn ji derketin yanî koçber bûn çûne Îmarat, çûne Qeter, çûne Ewropa, çûne Misrê. Ev ev koçberbûn hîn berdewam e yan rawestiya? Rastî ev e pisyareke siyasî Na na ne siyasî. Ne siyasî ji ber ku ne ji ber meselê siyasî birêz birêz Waîl Mistefa ne ji ber meselê siyasî ji ber meselê meîşê jiyanê çûn. Ne ji bo meseleyê siyasî yanî gelek çûne vedigerin jî ez meseleyê siyasî bi te re qet munaqeşe nakim gotûbêj nakim. Ji bo jiyanê ez dibêjim pirsgirêkên jiyanê. Belê. Belê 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 rast ez ê pirsiva te bidim pirsiva. Siyareke civakî bi rast bastî ev ya eva te. Bi rastî ez tiştekî ba hindekî wilo bêjim bibêjim şiroveyekê bo te bibêjim. Wek ku tu dizane bi rastî em di sala 11 de ne di şerê navxwe yê Sûriyê de û bi rastî jî rûbirûbûna terorîstan de ne û ev tiştê ku çêdibe bi rastî em bi me nexweş e ev tiştê ku çêdibe. Bi rastî gelekî bi rastî êşek li wê derê heye, derd û êş hene bi rastî em nikarin gelek hunermendên Sûriyeyê xwestin kar bikin li Misrê, li Îmaratê, li hemû welatên erebî xwestin ku hunera xwe bi kar bînin. Bi rastî debara jiyanê gelekî zehmet e li nav Sûriyê. Bi rastî ev tiştekî normal e ku mafê hemû hunermendekî ku bixwaze debara jiyana xwe dabîn bike. Bi rastî gelekî normal e vê yekê. Bi rastî di her welatek ku şer lê çêbibe ev tişte koçberbûn çêdibe bi rastî. Li Tirkiyê çêbûye koçberbûna Sûriyan. Bi riya deryayê çûne Ewropayê hemû welatan bi rastî ev koçberbûn çêbûye. Ji mafê hem gelê Sûriyeyê ku ber û debara jiyana xwe dihere. Bi rastî hunermendek ew jî berpirsyar li ber malbata xwe. Hewl bide bi rastî li dû debara jiyana xwe biçe. Gelekî spas Waîl Mistefa derhênerê şanoyê ji Kerkûkê bi min re bûyî û bi rastî destê we sax be ku di van salên şer de tevî hemû zehmetiyan we dikaribû tevgera şanogeriyê li Sûriyê dawî lê neynin.